Min bihistî tu nexweş e Dilo çi bikim bextê min tim reş e Dilo dilê min her dem bêkul e Dilo carekî nebûye geş e Min bihistî tu nexweş e Dilo çi bikim bextê min tim reş e Dilo dilê min her dem bêkul e Dilo carekî nebûye geş e. Li bavê min bû zivistan Nayê dîlberê dem gulistan Li bavê min bû zivistan Nayê dîlberê dem gulistan Ay dîlberê dem gulistan Çilmesi gul bahu bistan Wêran ez im malim xerab. Rastî min zû ve ana tembûr mesela em teqrîba 2012 wan dera min tembûrê dixist. Piştre dengbêjî ev heye 2018 19 wa çaxa min neh dest bi stranbêjiyê jî kir. Tê wek eye yek tiştek ji cewmî na hebe wek dibêjin mewhîba ki cewmî hebe dixwaze bibe meselen ana ji bo min bibim yeka navdar meselen navê min derkeve Nisrîn ji bo ew çika ew westandina min wilo derbas nebê. Rastî malbat gelekî pêşgîriya min kirin taybet bavê min. Gelekî ji muzîkê hez dikir, ji hunerê zêde ji tembûrê kêfxweş dibû. Zehmetî wela ez bêjim bînim bîra xwe zehmetî min heya niha elhemdulillah nedîtiye. Tişt bi hesanî min derbas dibûn, niza hezkirina xelkê bû, nizanim. Rastî bi pêşiya hunera min dest pê kir mamosteyê Nemir Mihemed Şêxo bala min gelekî dikişand ber ku ji min qala Zehmetî wî nadikirin çawa dest pê kir çawa li tembûrê da. Ez pêşî pê bandor bûbûm. Hêdî hêdî meselen aram dîkiran piştre hêdî heya asta îro ez pêşî Mem Ararat guhdar dikim gelek caran û vanê hunermendê nû nûhatî wana. Rastî rengek taybet tune ye lê ema karim bêjin bi hala Mem Ararat dirim, aram dîkiran lê wek rengek taybet min heye. Ino ez bi uslûbê xwe distrêm tu nas kir çawa? Ez li tembûrê dixim, tembûrvan im. Ema amûrê din hema wilo dikare bêje ez tiştina biçûk ser wan nas dikim lê ema ez ne sazbend im. Rastiya na mijarek di bala min de ye ino ez stranek taybet bi xwe çêkim û min çêkirî jî lê nêzîk wê derkeve ser serê kaniyeyê bi xwe. Înşallah hêdî hêdî ew stran çêbibe bivêca min. Wek projeyekê ji xwe çêkim, stranek taybet bi xwe çêkim. Niha ez li dikanekê kar dikim, ew dikana amûrê muzîkê lê ne. Him ez perwerda didim, sê şagirtê me hene, ez wa fêrî tembûrê dikim. Rastî berê ez jî wilo difikirîm bes elhemdulillah nû malbatan piştgiriyê piştgiriya min dikirin. Lê ez dixwazim bêjim heger tu ji bo xwe neke kesek ji bo te nake. Ez dixwazim bêjim însan bi xwe vira nebe kes pê vira nabe. Yanî xewnek te hebe wê xewnê pêk bîn kes wê xewnê jiyan nake ji te pê bîn. Ez ke Nisrîn Dawûd ez dixwazim bêjim mîna ku ez derketim wek ku ez derketime Ez bi hêvî me her kesê ku tiştek di hundirê we de hebe xewnek wa hebe û vê xewnê bi cî bînin û ji bo wê êrîş bikin, ji bo wê berxwedanê bikin. Wek ey ma niha mesela malbat ji bo malbatê nake tiştna gelek tiştna mero berxwedanê dike. Bi hêvî me gelekî ev ê jînê ku xewnê wa hene di alê hunerê de, hunerbêjiyê, stranbêjiyê de. Ser vê na nesekine. Yar dide min dagirtî Ez êsîr şevek lalim Li ser dil da dinalim Tu di bîra min da yarê Li ser dil da dinalim Tu di bîra min da yarê Tariya şevde çûm xwar Dil bûye tar û mar Tariya şevde çûm xwar Dil bûye tar û mar Bê te navê navê ya Tu di bîra min da yarê Bê te navê navê ya Tu di bîra min da yarê Tu gula ber bêhna min Tu evîna dilê min Him derd û dermanê min Ax belaya serê min. Ser singa min rabû bazadê feryad çû Bû kevotkek spî maşîtî feryad çû Ser singa min rabû bazadê feryad çû Bû kevotkek spî maşîtî feryad çû Axî xeber neda kesek nizam ku da çû Dilê min şewitan bû agirek pekya çû Min xebera te bihîst taqê serêm têk va çû Axî xeber neda kesek nizam ku da çû Dilê min şewitan bû agirek pekya çû Min xebera te bihîst taqê serêm têk va çû. Bila bayê Zagrosê bêhna dijmin revîne Siya beşna bilind bi rojê va bişîne Bila bayê Zagrosê bêhna dijmin revîne Siya beşna bilind bi rojê va bişîne Bibe xewnek şevê were bixapîne Te dûrî te nabînim were min bihewîne Bila evîna dilin bê te sivîne mîne Bibe xewnek şevê were min bixapîne Te dûrî te nabînim were min bihewîne Bila evîna dilin bê te sivîne.